ئێرە سەرێگیریە لە ئاکرێ لە ڕژێن ئەینی ڕێژێکا زوورە گەشتیاران قەستاوی جێ دەکەن بەvê چەندێژی ڕێڤەبەریya ڕەوشەمبیری و هونەری یا ئاکرێ ڕابوویە بڤەکردنا پیشانگەهەکە پەرتووکان لێرە bi sedam pertûk bi zimanên Kurdî û Erebî û babetên cuda cuda li xwe girtîne. Xwendevan li dûr pertûka Komboyne bû bi destxistina pertûkan. Avro rêveberiya rewşenbîrî û hunerî li Akirê bi hemahangî digel bi zava rewşenbîrî ji ber ku ew vî cihê em vê gora panalê rawestayîne bûye cihekê geştî guzarî me biryara wê çendê daye ku di rojê eynî de çalakiyan encam bideyn bû wê êkê ku xelkekê biyanî qesta bajarê Akirê diket û geştiyar bi awayekê mişe seredana vî cihî dikin. Lewma me biryara wê êkê daye ku her hemî rojên eynî çalakiyekê li vê gorapanê encam bideyn. Ev ro me sê çalakî destnîşan kirîne êk vekirina pêşangeheka pertûkan ku ji layê kitêbfirûşiya gejbînî hatiye amadekirin ku pitir ji çend hezar kitêba ku hemî babeta xwe vedgirîtin lêre amade bûyne. Xwendevanên Akirê vekirina van çûre çalakiyan nexwastme pîşangehên pertûkan bi karekê çak dide nezanîn ji ber ku xwîner dişên pertûk û jêderên baş bi dest xwe vebînin. Ev çendeş dibîte egerek ke rawşenbîrî li bajêrê me zêde bîtin her westa bibîte eger ke bajêrê me pitir pêşkevîtin. Ez vê çendê giring dibînim û her westa destxweşiyê li stofê pertûkxanê û rêveberiya rawşenbîrî li Akirê dikim ke ev derfete rexsandî ke xwendevan bên seredana vê pêşangeyê bikin. Evrika qutabiyek min seredana vê pêşangeyê kirî min fer zanî ku ez bejdar min vê pêşangeyê de rastî tiştekî gelekî baş e û çalakiyê tûtovat berdan bin taybet bajarê Akirê de çünkü rastî gelek me nedîtîne ev çalakê bêne encam dan bû rakişana xwendevanê vê rojê de Nebûna pertûkxaneka giştî li Akirê bûye sedem xwendevan û xwendkarên Akirê çaverê vekirina pîşangehên pertûkan bin bû bi destveînana pertûk û jêderên zanistî. İsmaîl Seîd, Dezgehê Mîdyayî Badînan, Akirê.